Buheyra Brahîm, Rêveberiya Aboriya Jin ya Nahiya Tirbespiyê, wek dibê em niha haziriya festîvalekê dikin. Festîvala me jî ya genim û dan wa ye. Yanî çandeke berê bû, em dixwazin dîsa wê çandê dubare bikin. Yanî wek dibê ev mehrecan jî ser asta Rojava sal yanî bi giştî wek dibê aboriya jin pê dirabê. Mehrecana me jî em hazirtiya wê niha dikin 28ê mehê ye li Biyût Plastîkiyê yanî wek dibê cihê wê me wê dê hazir kiriye. Wek em niha wek komîte amadekar yanî em jî haziriyê wê dikin. Yanî him ji milê yanî pêwîstiyê me bi çi yanî hebin em haziriyê wê dikin. Em niha ketine yanî weke dibê hereketê de em vî tiştî hazir dikin û weke dibê yanî li hemî mesela li Bakur, Başûr, Rojhilat waneke ev çanda waneke heta niha jî dubare ye. Yanî em jî wek aboriya jin em yanî fikirê me got çima em vê çandê vê dê jî dubare nakin. Yanî him mesela çandeke berê ye jî û yanî çand xist çanda me Kurda ye jî. Yanî bes di vê dema dawî de me dî yanî miletê me dûrî vê çandê diket. Yanî em jî vê festîvalê ser vî esasî yanî em dixwazin dubare bibê yanî him milet li çanda xwe vegerê, li adat û teqalîdê xwe vegerê û wek dibêje yanî em niha di haziriyê de ne û inşallah yanî wê em dibêjin mehrecanekî serkeftî bê yanî ser asta Rojava.